Mijara me ya îro dayîk e. Dayîk helbet ji bo her însanî girîng e. Em ê hinek li ser vê û di nav nivîsê de wêjeyê de çand û hunerê de rola dayîkê di dawiyê de jî çima em îro li ser vê yekê disekinin em ê wê derxin pêş. Kerem bikin mijara me ya îro dayîk ji bo hemû dayîkên Kurdan. Keçikek dema piçûkê navê wê keçik e. Her ku mezin dibe xama, paşê di zewce statûya wê diguhere dibêje dibe bûk. û tam wê demê dema jêra zarokek çê dibe ha kur ha keçik, statûya wê carek din diguhere ew êdî dayîk e. Qîmeta dayîkan di hemû çandan de heye. Di çanda Kurdan de jî gelekî mühîm e. Di têkoşîna Kurdan de jî dayîk gelekî mühîm e û cihekî gelekî girîng digire. Mesela salên notî bifikirin, ew salên ku gelekî dijwar bûn, di sala 1995 de dema bêdengî serdest bû li nav Kurdan, çend dayîk bi navê dayîkên Şemiyê li Stenbolê li ber lîseya Galatasaray dest bi çalakiyan kirin û daxwaza kurên xwe, mêrên xwe, zarokên xwe yên winda kirin. Rola dayîkan gelekî girîng bû. Ji bilîvan gelek dayîk hatin berhev navê dayîkên aştiyê li xwe kirin. Çûn gelek cîhan, serî li gelek cîhandan ji bo aştiyekî çê bibe. Em anha 2026 de ne, dema li Rojava êrişê hêzên Kurdan hat kirin, ew dayîkên aştiyê dîsa li kuçeyan bûn. Li ku bûn? Çûn ber deriyê balyozxaneya İngilizan, a İsraîlê, a Amerîkayê û wan jî rola xwe lîst. Dayîk li her derê û her demê xwedî vê berxwedanê ne. Dayîka Cemîla hefteyekî cenazeyê zarokê xwe di nav Sarincê de girt. Dayîka taybet înan cenazeyê wê li kuçeyan ma bi rojan. Di nav Kurdan de rola dayîkê gelekî mühîm e. Di nav gelên din de jî mesela gelek rêber hene, em wan dinasin, xelk wan dinase, dayîkê wan jê dinasin. Mesela li Tirkiyeyê herkes dizane navê Diya Atatürk çi ye. Mesela Nazım Hikmet Helbesvanê wan e li ser diya wî şano hatine çêkirin, nivîs hatine nivîsandin. Kurdan em jî hes bikin, hes nekin, ev meseleyekî din e lê bi milyonan însan jî hes dikin. Abdullah Öcalan gelek kes navê diya wî dizanin bi milyonan kes. Herkes yê ku Müslüman be, li wir derbas bû be, herkes ji wan navê diya Hezretî Muhammed dizane. Kesekî li ciyekî di tiştekî de bi ser bikeve, çapemenî baz de ber diya wî yan jî diya wê jê dipirse ew zarokek çawa bû û ev serketin çawa hat. Rewş ev e. Di nav nivîsa Kurdî de dayîk gelek heye. Mesela nivîskara Kurd navê Diya Ciwan li xwe kiribû. Diya Ciwan 1952 de hatibû dinyayê, 2025 de canê xwe ji desta gelek helbest pirtûk bi navê Diya Ciwan weşandin wê. Gelek stranên Kurdî hene bi navê dayîkin. Mesela strana şivan perwer heye bi navê dayîk, balkêş e, navdar e. Strana hozan diyar heye bi navê dayîka min. Hey wext dayê a Eyşeşanê heye gelek ji me vê stranê dizanin.
stranên bi vî û gelek stranên din jî dayîk têde derbas dibin. Pirtûk hene, pirtûkên bi Kurdî. Mesela pirtûka Rodî Zinar heye bi navê dayîka min. Romana Yaşar Eroğlu heye ji belkî derketiye bi navê dayîk. û helbet dayîk di nav gelek metnan de derbas dibin. Filmên Kurdî hene bi navê dayîk. Mesela Stranê Welatê Dayîka min filmekî heye, filmê Behmen Qubadî, filmekî gelekî xweşik serketiye jî we bi dest xist temaşe bikin. Wekî din çi hene? Wekî din filmê Erol Mîntaş heye mesela Kilama Dayîka min. Dê temaşe bikin. Dayîk ji bo filman, ji bo metnên şanoyê jî bûne mijar. Ji bo çîrokan romanan. Mesela yek ji lîstika şanoyê a herî kevn a Kurdan jî bi navê Dayîka Niştiman e. Di dema Mehabadê de 1945-46 de gelek caran li wê derê hatiye lîstin û gel jê hez kiriye. Di nav wêjeya dinyayê de jî li ser dayîkê gelek tişt hatine nivîsandin. Mesela yê ku piçekî çepkirî dizanin li welatên çepkir romana Gorkî a bi navê dayîk gelekî navdar e. Rola dayîkê di wê romanê de berxwedana wê derdkeve pêş û yê ku çepkirin gelek ji vê romanê hez kirine. Em îro çima xala vê dayîkê dikin? Helbet dayîk mühîm e, helbet gerek her gav em qal bikin keda wan li ser me gelek e ve îro ji ber kovareke em qala vê dikin. Ji ber kîja kovarê? Ji ber Lewwergerê. Lewwerger kovareke Kurdî ye, helbestên ji dinyayê werdigerine Kurdî. Anha di destpêka 2026 de hejmara xwe ya 11 derxist. Çar mehan carekî derdkeve hejmara rêbendan, reşemî, adar û avrêlê. Hejmara 11. Di vê hejmarê de dosya wê taybet li ser dayîkê ye. Hemû helbestên tê de li ser dayîkê ne. Ji gelek welatên dinyayê, ji gelek helbestvanan helbest wergerandine û belav kirine. Ma nemîhîme mirov ji bo qîmetdayîna dayîkê here bigire bixwîne û nizanim jê zewxê bistîne. Yan jî here bigire bixwîne û fêm bike ka kîjan helbestvanî çawa dayîk girtiye dest, çawa hürmet nîşanê dayîkê daye û çawa ji dayîkê hez kiriye. Bi dehan helbestên ji dinyayê hatine wergerandin. Yek ji wan jî bi taybetî ez dixwazim qal bikim a Mehmûd Derwêş e. Di vê helbestê de dîsa mesele dayîk e lê jê wê de tir çar kesên cuda ev helbest wergerandiye û bi ev çar awayên cuda di kovarê de cih girtiye. Gelek balkêş e, bi min gelek balkêş hat. û helbestvanan jî helbet wergêran jî helbet her yekî li gorî xwe wergerandiye. Mesela ji wan güven ka sernavê xwe wisa bikaraniye. Ji bo dayîka xwe Şivîn Hecî wekî ji bo dayîka min wergerandiye. Du wergerên din an hemû û Dîlan Şewxî jî ev helbest ji bo diya min wergerandiye. Yani yekî gotiye ji bo dayîka min, yekî din ji bo dayîka xwe wek wergerandiye û di duyên din jî ji bo dêya min bi vî awayî wergerandiye. Metna naveroka van helbestan wergera nav helbestan jî cudaye ne tenê sernav. Yani aliyekî din jî tiştekî balkêş e, mirov her çaran bide berhev û bi vî awayî bixwîne wê hê balkêştir be.
Axir lewerger bi hejmara xwe yazdihan bi dosya li ser dayîkê li ber destê me ye. û ev video jî bi xêra vê yekê bi vê nûbûnê hat amadekirin û em pêşkeş dikin. Hürmet ji bo hemû dayîkên Kurdan. Em destê wan maçî dikin. Heta videoyekî din bi xatirê ve.